Dîroka rojê, 21 Adarê. 21 Adarê, rêxistina UNESCO wek Roja Poeziyayê li temamiya dinyayê eyan kiriye. Roj hatiye qebûlkirin 15 meha Mijdarê, sala 1999. Li Belgiyayê, Îtalyayê û Portugalyayê roja niqlandina dara ye. 21 Adarê, Îranê eyda hatina biharê ye. Kîjan isa jî nav dikin Newroz, yanîm roja nû. 21 Adarê, Tûnisê roja cihala ye. URê roja parastina mafê mirova ye. Sala 1666 a, 354 sal pêş de, li Kanadayê cara yekemîn jimara cimetê derbas bûye. Hesaba cimetê wî demî 3000 kes bûne. Sala 1804 a, 216 sal pêş de, Fransiyayê Destûra Napolyon yan Destûra Hiqûmiyê hatiye qebûlkirin. Sala 1990, 30 sal pêş de, dewleta Namîbî ji bin destiya URê derketiye û serxebûn elem kiriye. Sala 1880, 140 sal pêş de, rojnama Strîkoza nivîsara Anton Çexov Name Rewşenbîrê Cînara re hatiye neşirkirin. Sala 1970, 103 sal pêş de, 21 Adarê, malbata Romanova ku demekî dirêj padşatiyê Rûsyayê kiribûn, têne binçavkirin. Ji aliyê Şêwra Petrogradê, kîjan jî wî demî serhiqûmê bûne. Sala 1763, 257 sal pêş de, ji dayik bûye Jean Paul, nivîskarê Almanî. Sala 1785, 235 sal pêş de, ji dayik bûye helbestvanê Anglîçan Genry Craig White. 20 Adarê, sala 1839, 181 sal pêş de, ji dayik bûye Modest Petrovîç, kompozîtorê Ûris. Sala 1854, 166 sal pêş de, ji dayik bûye Leo Taxil, rojnamevanê Fransûz. 20 Adarê, sala 1892, 128 sal pêş de, ji dayik bûye nivîskarê Ûris Aleksandr Malîşkîn. Sala 1959, 61 sal pêş de, ji dayik bûye Nobuo Uematsu, kompozîtorê Yaponî. Sala 1961, 59 sal pêş de, ji dayik bûye futbolîstê Almanî Lothar Matthäus. Sala 1980, 40 sal pêş de, ji dayik bûye Ronaldinho, futbolîstê Brazîl. Sala 1843, 177 sal pêş de, çûye berema xwe de Robert Southey, helbestvanê Anglîçan. 21 Adarê, sala 1871, 149 sal pêş de, çûye berema xwe de Fyodor Reshetnikov, nivîskarê Ûris. Sala 1936, 84 sal pêş de, çûye berema xwe de Aleksandr Glazunov, kompozîtorê Ûris. Sala 1939, 81 sal pêş de, çûye berema xwe de kompozîtorê Eyan Ewald Aav. Sala 1987, 33 sal pêş de, çûye berema xwe de Robert Preston, aktyorê Anglîçan. Sala 2012, 8 sal pêş de, çûye berema xwe de Tonio Guerra, helbestvan û nivîskarê Îtalî. Sala 2013, 7 sal pêş de, çûye berema xwe de Chinua Achebe, nivîskarê Eyan.